Birêz bînerên qedirgiran û hezkirî, gelek kêfxweş im ku di bernameyeke din ya Kaniya Deng û Awazan de li ser ekrana Kurdshopê em ê bi hev re bin. Mêvanê vê carê bernameya me ji Rûsyayê Mîroyê Qanat e ku ew ne dengbêj e lê sazbendekî hezkirî û bi navûdeng e. Mîroyê Qanat di sala 1973 de li malbatekî hunermend ya Kurdên Êzîdî li welatê Ermenistanê li dayik bûye. Babê wî rehmetî Qanatê Kakê hunermendekî bi navûdeng bû. Babê Mîro di heyama Sovyeta berê de bi mey û zirneyê di gelek konsêrt û festîvalên navnetewî û televîzyonan de beşdar dibû. Û Mîroyê Qanat jî di heft saliya xwe de bi alîkariya babê xwe hînî lêxistina amûrên sazbendiyê yên mîna zirne û meyê dibe. Ew di ciwaniya xwe de wekî endamê grûpa folklorîk ya Ermenistanê bi bilûra xwe ve tevlî çalakiyên wê grûpê bûye. Mîro paşî qedandina xwendina destpêkî û navendî li Ermenistanê di sala 1992 de ji bo xwendina rojnamevaniya navnetewî bera xwe dide Moskoyê û li Zanîngeha Dostaniya Gelan ya Rûsyayê û li wir hem beşa rojnamevaniyê û hem jî Akademiyaya Hiqûqê dixwîne. Mîroyê Qanat di sazbendiya xwe de paşî Xelîlê Evdile û Egîdê Cimo, bilûrvan û meyjenê herî şareza û hezkiriyên Kurdên Sovyeta berê ye û ew di sazbendiya xwe de gelek jêhatî û serkeftî ye. Niha bila em bi hev re guhdar û bînerê çend qeydên me yê ji Mîroyê Qanat bin. Kerem kin. Temaşevanên hêja. Kurdshop pencereyek li ser YouTubeê ye ku dixwaze bi rêya fîlm û klîpan ve xizmeta çand û ziman û dîroka Kurdan bike. Kurdshopê bişopîne. Bi vî cureyî em hatin dawiya bernameya xwe ya îşev, hêvîdar im we demeke xweş bihorandibe. Heta heftiyeke din û xelekek din ya kaniya deng û awazan li benda me bimînin û bimînin xêr û xweşiyan de. Zembîl firoş zembîla tîne rebeno zembîl. Nebî Salihê Mihemed bavê Hediyeyê tenê li malê zar û. Te lêxi bavê bavê min lêxi can fîdayet mala bişar û Hezret Seydo hûn lêxi nîşan ber req û da. Weke qurbana va çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme leme.